Vê mabeyna min û baragaya mîta Tirkî 100 mître. El êvariya roja 26 meha ek ya sala 2019 xwenîşandaneka cemaweriya mezin dijî supayê Tirkiya li devera Şêladizê birêve çû. Derencam gencek şehîd bû û 10 kesên dîtir birîndar bûn. Di beramber jî de bi dehan beşdarbûyên xwenîşandanê ji layê hêzên emniyên deverê ve hatine desteserkirin. Taban piştî xelkê xwe ew xwepêşandan kirî mixabinî ve çendîn kes hatine desteserkirin, hatine zîndankirin êkî şon ez bûm ku ez hatime desteserkirin şêweyekî dirindane bêrêziyeka pîs gel min hatiye kirinê mawê heyvekê ez hatime zîndankirin. Vê hikmeta herêmê fişarê bêxte hikmeta Iraqê û hikmeta Iraqê fişarê bêxte hikmeta Tirkiye û peyamam bo birayên me PKK jî. Axa Kurdî li Kurdistanê rexê Tirkî axa erdekî befre û şêt wêrê xebata xwe bikin. Mo dibû hête bederê bederê mala min şerê xwe ket. Bila biçite ser axa xwe şerê xwe biket. Yani ev donabî te hêcet. Donabî te hêcet bû Tirkiye bêt. Di pêncemîn salvegera xwenîşandanên Şêladizê de rewşa deverê aloztir e û bordûman çirtir e. Û jimara bilgehên supayê Tirkiye û gundên çolkirî jî berdewam di zêdebûnê de ne. Ev îzdîwaciye, ev cîwaziye geleka nexweş e. Yanî bo hindek menteqa meselen bikine tiştekî mezin û bikine meselen muzahirat bêxine îlamê û hindek cihê dijî meselen bêne piştguh êxistin. Ev menteqa Nêrwarêkan e, menteqa Doskiya ya Şêladzê heta meselen menteqa Amediyê bi am ya Rexê Zaxo Yani ser sınırı am eve çend şehit hatine dan subhanallah yani çi muzahire û çi nerazîbûn ne derbirîne heta vê gavê. Ez nizabû çi ev ciyazî he meseleka siyasî ye, mesele yê iqtisadî ne, mesele şexsî ne, meselhat gel êkû de hene. Eva xelkî kirî binê guhê xwe yê kirî. Rastî jî jiyan vêrê gelek ev zehmet e. Yanî heta wehede xelk yanî derûniyan xelkê têk çûy. Hîviyet xelkiyê sal in. Roj bi roj em bînîn rewş xirabtir lê tên, bordûman zêdetir lê tên, bingehê serbaziyê tirka zêdetir lê tên. Rastî jî dijmin yanî me pê xweş niye ne Hevlêr, ne Şêladzê, ne çi cih bêne dagîrkirin an bordûmankirin. Bes gel hindê jî hêvîdarîn ev helwîstê bo Hevlêrê hatiye ragihandin. Bo Şêladzê û Guherzê û vê devera Amêdiyê jî bêne ragihandin. Em jî Kurd în. Em jî di metirsiyê de me jî jiyan divêt. El sala 2019 xelkê devera Şêladizê dijî hebûna supayê Tirkiya xwenîşandan encam da. Lê parta desthilatdar rîprî wan bû. Piştî borîna pênc sala taze desthilat ya xwenîşandanan dijî supayê Îranê encam det û xelkê deverê jî vê siyasetê bi duriyatî li qelem det. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, devera Şêladizê.